Merheba temaşevanên me yê hêja bi rûmet. Rojek xweş, rojek cuda û rojek bi reng e. Cejna Êzidiya. Li ser wî watê em jî hatin Şirnexê navça Hezex, gundê Kîvexê ne. Cejna Êzidiya pîroz dibe. Em ê bipirsin vî rojê ji bo wan tê çi watê, kerem kin em bi hev re biçin. Cejna pîroz be. Sax bî, gelek bî te bînî. Sax bî sipas. Em dixwazin bipirsin çarşema sor ji bo tê çi watê, hûn ser vî rojê çi difikirin, peyamê we çi ye ji bo vî rojê? Ev roj ji me re rojeke gelekî muhim e. Li ba me dibiye serê salê û tiştekî gelekî xweş e. Nehu em miletê xwe bibînin, em hemû pêk re yanî vê îdê kom bibin. Li ba me wilo dibiye serê salê weke ne heyva yek inema heyva çar li ba êzidiya wilo difikirin. Çunku li ba me dinya temam bû li roja çarşemê de ji ber wê kê ew dibiye serê salê. Piçek karî behsa vî rojê bikî çawa derbas dibe ji bo we? Em hêka dilewinînin ev tiştekî gelekî xweş e. Em diçine ba nasê dixwe, malê dixwe, hevalê dixwe. Em dixwazin hemû yanî pêk re bin. Rast e weke ne weke Iraqê ye. Ji me re rastî Iraq xweştir bû ku em lê kom bibin. Ji ber êzîdiyê me hemû digihine hev. Yanî cejna xwe li nav hev de dikin gelekî xweş e. Vê derê jî xweş e hema yanî erdê însan xweştir e her. Wata hêka çi ye ji bo we? Tu karî piçek bûye ji bo me vekî? Meyzêne. A hêka tiştekî xwînê lazim e. Tiştê ji xwînê çêbê ew e û rengê di wê jî ji ber dinyayê yanî dimesilînê. Spas dikin Sabî. Ser çav. Cejna pîroz be. Saxbî. Ji bo vî rojê, ji bo çarşema sor, ji bo tê çi vatê, tu karî biçek behsa wî ji me bikî? Erê, çarşema sor ne ew bi xwe ne çarşema sor e. Çarşema serê salê, sala me ya êzidiya yanî baweriya me de vê rojê sal çarşema pêşiya nîsanê degîşt yanî sala me nû dibe. Ev 6765 sal çêbûn li gorî baweriyê me yê Someriya ve Wilonê Bexliye ez ji bo na wilon zanin gelek çalakî heyne yê olî ne lalişê çê dikin pîroz dikin sax dikin ama normal de yanî her derê jî yanî milet weke erf û adata erê wilo. Ji bo vê rojê hûn çi dikin? Bernameyek çawa li pêşiya we heye? Xwedê me ne min dîsanê ji te re got lalişê gelek tiştî olî dikin ema em yê me bijin miletê me derve yan yê normal em hêka. Hêka em sor dikin ji bona tiştekî wilo li baweriya me de heye wextê dinya kewinî wextê dinya me yî Weke avê yanî ew hûn nizanin çi jê re dibêjin ew yadî bijin meyî. Bi çi wextê em hêkê dikelînin ew bi xwe hişk dibe yanî weke tiştekî wilo felsefeke ew erdê re wilo girêdaye erê û reng û reng dikin ji bona. Bihar û wila û tiştê wilo ne. Cejna we pîroz be. Cejna we jî pîroz be a miletê Êzdî hemû pîroz be. Bi xêr hatin ser serê me hatin. Nav xêrê de be gelek spas dikim. Mamo tu karî biçek behsa vî rojê bikî, vî rojê ji bo we tê çi watê û min ji bo vî rojê çi dikin? Bî Xwedê em vê rojê em em hêka wan sor dikin û ev roj bi kewna dinyayê ve girêdayî ne. Em gotîn ev serê sala Êzdiya ye. A em her sal em vê demê salê em ji xwe re derdikevin. Weke gotî keskiya, xweşiya, bihara Meha Nîsanê tu bi xwe zanî weke gotî şemû renga ye. Em ji xwe re derdikevin û weke gotî heta êvarê bi îdayeke do pîroz dikin. Mamse cî niha em lê sekinîne kura ye û di vir de hemû Ezidî li van deran e an jî? Bi xwedê niha em em bi xwe em ji Mîdyadê hatîne ev kîwex e. A vica belê Êzdiyê me Êzdiyê me niha bi rastî ne hemû hatîne hinek jî çûne bacine û hinek li vê derê ne. Û hinek jî li Mîdyatê mayîna ka em gotî hatbana hemû gelek bû em gelek in rastî bes weke gotî firq nîna weke gotî birayê me bisilman û êd êd mesîhî ew jî têne vê derê weke gotî cejna me weke gotî em vê re em derbas dikin. Hin cihê niha tu behs kirî li wan dera jî tê pîrozkirin ev roj ne wisa? Na na li li Bacinê jî tê pîrozkirin û li Çin weke gotî ev Em bijne qae. A ez çina qae jî ji xwe re weke gotî xelkê diçe qae jî bes bêtir weke gotî biharê xweştir e zilam ji xwe re derkeve çolê xweştir e. Belê mamoste bernameya îro de çi heye niha gelê êzidiyê çi bikin? Bê xwedê gelê êzidî weke gotî hemû çina îdaniyê diyek û ji xwe ê karibê derkeve ji xwe re ha çolê wan ji xwe re derdikeve ê nikaribê weke gotî ew li mal de dimîne û îdayek û do li mal pîrozî dikin û em weke gotî zadekî tiştekî çêdike bi xêra navê Xwedê û Tawsî Melek. Peyama te ya dawî, peyama te ya ji bo vî rojê em karin bigirin? Bî Xwedê peyama min a dawî ez îda hemû êzdiyan pîrozî dikim û Weke gotî û a we jî û a birayê xwe jî weke gotî hûn weke gotî we jî zehmet kêşa hûn hatine vê derê û ser sera û ser çava hat. Ser çav neşê cejna we dîsa pîroz be. Sax bî ser serê min ser çava. Narî ser kar û avan Narî ser kar û avan Şewqa xwe da de lavan Şewqa xwe da de lavan Hesê destê me tevdê Tevî mala wan avan Narî ser ka sibêyon Narî ser ka sibêyon Şewqa xwe da dinêyon Şewqa xwe da dinêyon. Cejna pîroz be. Cejna tevahiya miletê xwe yê zîz pîroz dikim û ya xelkê xwe yê bêrêj. Ev roj ji bo te çi watek? Tu karî biçek behsa vî rojê bikî ji bo me? Ev cejna çarşema Nîsanê ye, em dibêjin destpêka dinyayê ye. Erê. Hûn ji bo vî rojê çi dikin? Kelecanek çawa li ser we heye an jî hûn ji bo vî rojê hîsek çawa li ser we heye? Wela em hêka em neqişînin, em çêdikin, em dikelînin. Wekî dî jî em serderiyê xwe jî em dixemlînin bi gulê sor. Belê pîroz be dîsa. Sax bî li we jî pîroz be. Çarşema Nîsanê ye cejna serê salê ye. Cejna serê salê ye. Rojeke ewna dinê ye cejna Êzîdxanê ye. Cejna Êzîdxanê ye. Çarşema Nîsanê ye cejna serê salê ye. Cejna serê salê ye. Rojeke ewna dinê ye cejna Êzîdxanê ye. Cejna Êzîdxanê ye. Bibin yek dest û dilek li xatira Tawsî Melek. Li xatira Tawsî Melek. Seyranê bi kêf û henek pîroz bikin cejna yek. Pîroz bikin cejna yek. Ji bo vî rojê tu karî ji me re çi bêjî, ji bo tê çi watê? Ev nake cejna me ye em dibêjin serê sala me ye. Em rengê anima van hêka wana jî ew jî anima dinyayê ye. Çaxê dinya ew bûyî eynî hêkê ew bû kewinî. Em van hêkê xwe jî dikelînin ji bona ew jî bikewinê ew jî çê bibe ew jî hiş dibe. Eynî wênakê av serê sala me ye. Baş xwe wisa. Tu ji ku re tê bira? Tu ji vir î an jî tu ji derve tê? Na ez ji ez bi xwe ez ji Êraqê me Şingalî me. Çavî sax be. Ji bo vî rojê hûn çi dikin? Ji xeynê hêka em bêjin an jî kelecanek çawa li ser we heye? Em nakê meselen em tên cem ziyareta xwe em xwe tavêjine ziyaretê em duaya dikin. Meselen em ji xwe re derdikevin, em têne seyrana kêf kêfa me ye yanî zazin serê sala me ye tiştekî zehf xweş. Îda we jî pîroz bê. Îda çi ye îro? Îda çarşemba sohr e. Belê. Erê em erê heyva çar e. Erê. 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 A erê. Hemî dera tê pîrozkirin û her kes hebê ji xwe re karê çêwê îdê meyzînê hêka çêbikin. Ev îdeka xweş e. Herê Xwedê. Sax bî, serketî bî. Protection tê çarşemba we pîroz bê. Gelek salê wilo xweş bibî. İnşallah tê pevra. Û ji temamê Kurdiya re. Cejna pîroz be di serî de. Ser çava hatê rehmet dê û bavê we gelekê bi xêr hatin ser çava hatin. Nav xêrê de be gelek spas. Ji bo vî rojê tu karî ji me re çi bêjî vî rojê ji bo tê çi watê? Ê bi Xwedê ji ev roj rojeke miqedes e pîroz e cem me. Roja kewna dinê ye roja mesela em bêjin dinya çêbûyî dinya weka kewinî li vê rojê de hat çêkirin û hat weka gotî avakirin em rojeke xweş e. Erê wele em hemû miletê Êzîdî û hemû kesê hadir bûyî ne Êzîdî jî em lê pîrozî dikin û ser çava hatin gelekê bi xêr hatin. Gelek sipas. Niha hûn li kur in? Ev der kura ye? Gelê Êzîdî ya tevahî hatiye vira li vira çi dikin? Xwedê ev gelek tên meselen em bi xwe em ez ji Şingarê me Ez ne xelkê vê derê me. Em jî hatin 2014 hûn zanin çi hat serê me weka em hatin li vir re hem tereqî hinek çûne van dewletê hinek Qenada, Astralya em jî li vê derê man hî îşê me çê nebû em jî li vê derê niha haliyen li vê derê ne. Erê wele ser çav. Ser çav neyşê. Gelê Êzidiyê tev tê vira duaya dikin ez bawer im. Duayê çi dikin? Li ser çi ye? Wala ev niha jî me got ev rojeke miqedes e li ba me, rojeke pîroz e. Ev. Dînê Êzdatiyê de ev roj gelek weka gotiye miqedes e, muhim e. Ji wê kê weka em tên vê rojê dîm, weka gotî sersala me ye, em vê rojê weka bîr tînin, sax dikin, yanî roja kewna dinê ye. Erê wele. Gelek spas dikin, dîsa cejna we pîroz be. Rehmet lê û bavê te, gelekê ser çava hatin ser çava. Lêwa medenî Serkanê Zêrkera. Mala malikî weke mala keçkê li bacunê Marşa çavê min sekinê. Kala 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 ya bo yadê kala. Were were wallah bile kala. Kî bi kî ma? Heta xirbê belek. Gelî gêncekî wexiya. Mêvanê me yî xwarinê. Eyda we pîroz dike gula başkana walla keçê dizanê. Ji ber vê heta gê dilokê. Walla keçê dizanê ez kurmancî nizanê. Walla berxê dizanê ez erebî nizanê. Tu karî piçek behsa vî rojê bikî çarşema sor tê çi watê? Ez yekemîn îro gelê me yê Kîwexê, gelên Êzidî, gelên ku derdorê de baweriyê ku cuda yê Suryanî yê Misilman îro li vê derê ne û wekeviyekî dîroka vî gelê didin xuyakirin. Ez cejnê bi wa bi gelê me yên Şengalê û tevahî dinyayê de Êzidiya teva pîroz dikim. Çarşamba Sor dîrokekî wî yê kevneşopiyekî mezin heye li avabûyîna dinyayê de, watebûyîna wê de. Li serpêhatî an jî mînaka wê dide xuyakirin ku roja ku dinya avabûyî de çarşemê hatiye avakirin ku Tewsî Melek hatiye li dinyayê serdarekê sekiniye û dinya hemû teva cemed e û Xwedê Teala emir kiriye ku ew cemed heliyaye û dinya ava bûye, gul vebûne, dar vebûne li dinyayê de yekemîn jî Tewsî Melek hatiye li gorî baweriya we, li gorî çanda we û ev roj heman demî ne tenê weke cejnekê ji bo avabûyîna mirovahiyê de Wata xwe ya rastî digire. Gelê Êzidî gelên herî kewnar de şopdariya wê dike weke cevherê gelê Kurd jî em penase dikin dibînin. Ji bo wê îro Çarşamba Sor ne weke cejnekî pîrozbahiyek hemendamî watabûyîna dinyayê dide xuyakirin. Watabûyîna dinyayê de bê xuyakirin îro li wê ve girêdayî şerên heyîn, aloziyên heyîn, gelên cuda, baweriyên cuda, navbera we de dubendî Û li tiştê ku diqewime hemî de jî aslında xwedî wate digire. Îro roja tifaqî, roja fêmkirinan gel û baweriya bi hev re, îro bi xwedî nasname û parastina çanda Êzidî û tevahî mirovahiyê ye. Ji bo we em vê cejnê serî de gelê me yê Êzidî ama tevahî û gelên ku li vê erdnîgariyê de dinyayê de dijî ku wate dibîne. Her watebûna gelekî aslında mirovahiyê temsîl dike. Ji bo wê ev çarşamba sor ji bo me hemiya Rojekî pîroz e ku em îro vê derê ne vê rojê pîroz dikin. Belê peyama te ji bo Êzîdiya tiştek heye? Gelê me yê Êzîdî tevî kevneşopiya xwe, tevî dîrokiya xwe, parastina nasname û ziman û baweriya xwe heman demî bi dîrokê de tevî ferman û qetlîama re rû bi rû maye û herî dawî li Şengalê bi êrîşên DAIŞ'ê fermana herî dawî de hêja jî êşê we li dilê we de şewata we hêja jî dikewihe. Li hemberî wê parastina ku îro li Şengalê hatî diyarkirin, parastina xwe, parastina îradeya xwe, parastina xwe ya cewherî, naskirina nasnameya xwe ku derketî pêş, em bawer dikin tevahî û Êzidiyên li dinyayê de bibin mînakek û em li bawerî û gelên dîtir bikaribin vê tifaqiyê biparêzin û baweriya xwe, heyîna xwe bi xwe bi xwe bikaribin rêve bibin. Ji bo wê îro ev mînak e ji bo tevahiya gelên dîtir, her kes bi heyîn û baweriya xwe, xwe bi xwe cewherî bikaribe xwe biparêze, xwe rêxistin bike, pêşiya wê veke. Ji ber wê ez tevahiya Êzîdiya pîroz dikim, tifaq û rêxistinê ji bo we tevahî. Gelek spas. Spas xweş, dem baş.